Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê temaşevanê hêja selama Xweda, rehmeta Xweda, bereketa Xweda, mexfîreta Xweda li ser me û we û temamê musulmana be înşallah teala. Em û we dîsa ji bernama hedîsê Resûl aleyhissalatu vesselam li huzûra hevdû de ne û em sohbetê xwe didomênin. Berî ku ez derbasî hedîsê bibim di vê xusûsê de ayetekî kerîme ez dixwazim pê dest pê bikim li ser mesela tewbê hedîsê me ser mesela tewbê ne îro. Xudayê Teala Qur'ana Kerîm de dibêje Estaizu billah وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون أي قلي أهل إيماني حميب هفرا توبة بكن بال خداوا جبوكوين خلاص ببن جعذاب خدا حميب هفرا توبه بکن بال خدا و جبو کو ون عذاب خدا خلاص ببن ای گلی اهل ایمانی. توبه اول ام تعریفا بیرا هفدو بینن چیه گلی مسلمانا؟ امام نووی راضی بونا خدا لی دبی علماء ev gotina heqê tewbê de yanî ka tewbe çiye ji her gunahekî gotiya tamamê ulema İslamê gotina ji her gunahekî ku insan dike vegerandina wî insanî ji gunehê xwe tewbekirin dibêje farza. Yani tewbe ne sünnete ne müstehebbe tewbe فرض لو آية القرآن يجي خود في خسيدة هنا. حديث رسول خدا إجماع أمتي علماء إسلامي. قوتنا چيا؟ قوتنا وگراندنا جگنها توبه کرنا جگنها فرضا. ایجا خود توبه جی بمعنى پوشمان بونیه. کمروش تشتکی قلبا پوشمان ببێ و مرۆژوی تشتی وەگەڕێ بال تشتێک و لازمە مرۆڤ لێ بزیڤڕێ. معلومە هینگا و ئینسان لەسەر فترەتە ئیسلامی هاتیە خولقاندن ئەسڵ وەزیفاوی ناکێ عەبدیتیە کو ڕازیبوونا خۆداش بۆ کو کار بکێ. ئیجا جارنا ئینسان غافل دەبێ چ دکێ ji vê وەزیفا خۆی ئەسڵی کو عەبدیتیە جار ناژێ چ دکێ دوور دبێ و بەرێ خوا دەدێ وان تشتێک و گەرەکە بەرێ خوا نەدابانەوە کو گونهن حرامی نەبێ ئەمریە خودانا. ئیجەنگە ئینسان شەمتی کەتە غەفلەتی بوەسوەسێ شەیتان ئەشتر بێژم هاتە خاپاندن و حەقیە دوور بوو کێلیکی بەری کێلیکی ڕابێ لەسەر وی ئینسانی فەرزە کو پۆشمان ببێ ژوێ خەتای بزیڤڕێ و جارەکە دی وەرێ بال وەزیفەی خۆی عەسڵی کو عەبدی تیاش خۆدارەیە بجی ئانینا ئەمرێ خودایە. ئیجا دبێ حەچیکە گونە هینگا کو ئەv گونهێ کو ئینسان دکێ هینگا کو دنەقەبینە ئینسان و خودا دەبێ. مەسەلە بێ ئەمریا خودا کریا مەسالە لمێژ نەکریا ئەv گونهەکە ڕۆژی نەگرتیە. وەیا تشتێکی کو دناواوی و ڕەبێوی دە علاقاوی ناواوی و ڕەبێوی دەبێ هینگا کو ئینسان گونهێکی وی شەکلی کردبێ گەرەکە چ بکێ عەبد تەوباوی چاوە بێ گەرەکە ئەو ئینسان پۆشمان ببێ و گەرەکە ژوی گونهێ خۆ ڤەگەڕێ. ژ بۆ vênakê چ لازمە؟ ژ بۆ vênakê تەمامی لە تەرکردنا گونەه شەرتەکی وێ گەرەکە وی گونهیش خۆ تەرک بکی. Yanî em ewil vê nabêjin ölçiya wê nakê. Însanekî ku ji bo tobe bikê, mana tobê xweşik bi cî bînê, gereke ewil çi bikê? Ewil eger ku ew gune di neqebîna wî û Rabbê wî de bê. Gereke çi bikê? Gereke ewil bi qelbê xwe poşman bibê ku ew guneh kiriya. Ya di duwê gereke wî gunehî muheqeq terk bikê. Yanî tiştekî mojê poşman bû û mirov dewam bike, ev elametê ku poşmanî çênebûye, samîmiyet tune di vê poşmanî de. Ha wî wextî lazim e çi bikê? Ew gunhê ku dikê, eger xîbet bê, eger fesadî bê, eger derew bê, eger ma ez te re bêjim çi dibê bila bibê, gereke ewil wî tiştî poşman bibê û pey re jî xwe ji wî tiştî dûr bike ji wî gunhê. Û îce ku gereke qerar bidê di qelbê xwe de, di nava xwe û Rabbê xwe de, şertê sisiya jî ku çi bikê ku careke dîtirê nevegerê bal wî gunhî ve. Yanî ji xwe re ew di qelbê xwe de vê sozê bidê bê ev gunehê hanêkê ku min kirî guneh e û ez jê poşman im, gerçekten qelbê wî jî poşman bibe ku ev tişt kiriye û ya sisiya jî gerek ya duwa jî gereke wê nakê terk bikê yanî ji wî gunehî vazgeçmiş bibê û ê sisiya jî gereke çi bikê gereke muheqeq careke dîtirê ku ez ê vî gunehî nekim qerarekî wisa bidê. Ne ku mesela em bêjin dibê tobe lê qelbî wî hê bûr veya. Qelb gereke poşman bê ya di duwa jî Gerek ew guneh were terkkirin, ya sisiya jî lazim e di nava xwe Rebbê xwe de vê ehda hanêkê bidê ku belê ez hew vedigerime bal vî gunehê hanêkê ve û ez ê ji vî gunehê hanêkê ez ê çi bikim? Ez ê xwe muhafaze bikim. Hînga ku insan tiştê ku di nava wî û Rebbê wî de bê û di wê manê de guneh kiribê ev her sê şert jê re lazim e. Îca eger ku di nava wî û insana de be yanî heqê îbada be ew tişt mesela malê xelqê xwar bê fesadiya insanekî kirbê we ya xwe te neheqî yekî kirbê bi şeklekî mîsalen îca heqê îbada bê ew gunehê ku kiriya hingî gereke şertê çara çiya gereke herê bi wî insanî ya xwe bidê efûkirin yani ev her sê şert Dîsa li cih in, lê şertê çara jî heye, gereke çi bikê, gereke herê ji wî însanî re bêje hera wela min di heqê te de ev got. Min di heqê te de ev kir. Min malê te bir. Weya min li xîbeta te kir. Weya min di heqê te de bî şeklê hanekî xeber da, gunê te ketiye stûyê min de, xêra xwe min efû bike. Eger ku efû bikê baş e. Eger efû nekê jî dawa heqê xwe lê bikê, divê hê ku berî bimirê heqê wî însanî bidiyê ka heqê wî çi ye, gereke wî heqî jî bidiyê de hênûka ew însan ji wî gunehî xilas dibe. Yanî kurtayî hingîya guneh neqebîna mirov Rebbê mirov de bin, ji bo mirov ji wî barê guneha xilas bibê, paqij bibê, ewil gereke mirov çi bikê? Muheqeq gereke qelben mirov ji wî gunehî poşman bûbê, Şertê di dua gereke mirovî gunhî terk kiribê. Şertê sisiya jî ku mirov niyet bînê ti cara ez ê hew vegerime bal vî gunhê hanêkê ve. Ev her sê şert gava bi cî anîn hinga ku ew guneh di xebîna yo Rebbê de bê, hingî ji wî gunhî tobe kiriye û poşman bûye û ji wî gunhî xilas bûye. Û eger ku ev guneh îca di nava wî û insana de bê, wî wextê tevlî ve her sê şerta, şertê çara jî gereke ya xwe bû insanî bidê efû kirin, Helalê helalxê jê bixwazê bê heqê xwe li me helal bike û jê li heqê xwe ji dil lê helal bike weya xwe te helal neke wî wextî lazim e heqê wî çi bê heqê wî nake bidiyê de di dinyayê de ha hinga ku bi vî şeklî herê huzûra Xweda ew gune li serê nayê yaskirin ew gune serê hatiye efûkirin. A îca Ev ölçiya guneha evanakê ye, Îşte Xwedayê Teala jî di Quranê de dibêjê, Ve tûbû îlellahi cemî'en eyyuhel mu'mînûn leallekum tuflîhûn. Ey gelê ehlê îmanê, hat çerçewa va her çar şerta de tewbe bikin, poşman bibin, bizîvirin bi bal Xweda ve ji bo ku win xilas bibin ji barê gunehê xwe. Ew gunehê ku we kirî ji bo ku hûn ji ezabê xilas bibin, hesaba wî bo re newê dîtin, Xwedayê Teala ji bo wê we nedê ezabê, weke ku we ew guneh nekirî we efû bike. Çi bikin? Tobekî bikin ama toba bi va şertê hanêkî. Bi vî şeklî hanêkî lazim e mirov tobe bike gelê musulmana usûlê tobê bi vî şeklî ne gerek em li wê goriyê tewbedar bin. Ha îce hinga ku em bi vî şeklî tewbe bikin yanî Pêxemberê Xweda dibêje çi? Dibê et-taibu mine-zenbî kemen la zenbe leh. Kesê ku bi vî şeklî ji gunehê xwe tobe bike weke ku guneh nekirî. Guneh ser radibe. Weke tiştekî mirov bi qelemê tiştekî xelet mirov yaz dike. Peyra mirov meyzêne ku a xelet e. Mirov dirajê silgiyê mirov çi dike? Mirov wî nake sîl dike, paqij dike. Çûna wê nake de mirov çi dike? Ya rast dideynê. Ha ew çilo hinga ku mirov ew sîl kir şûna wê de tiştek nema ji wî xeletiyê ya rastî kete şûna wê de hinga ku mirov bi vî şeklê di çerçewa va şerta de mirov tewbe bike weke ku mirov guneh nekirî Xudayê Teala mirov paqij dihêlê Xudayê Teala me tev de bigerîne ji tewbedara. İca hedîsa Resulê Xuda aleyhissalatu vesselam an Ebi Hureyrete radiyallahu anhu qale Qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre radîbûna Xuda lê bê dibêjê go çi go Resulê Xuda gotiya Men tabe qeble en tetlu'a şemsu min mexribiha taballahu aleyhi. Kesê ku berî roj tedî vêga roj aliyê şerqê ve derdikevê di xerbê de diçê ava. Em bêjin roj ava û em bêjin rojhilat. Ciyê ku roj tê de derdikevê ew rojhilat e, ciyê ku tê de diçê ava jî ew roj ava ye. A bi tirkî dibê doğu batı. Ji roja ku dinya ava bûye û heta ku qiyamet rabê wê roj bi vî şeklî diçê û tê. A îca Yanî Pêxemberê Xweda dibêjê heta ku rojekî ku roj îce ji ava ve derkevê û werê bal ez te re bêjim rojhilat ve. Ev elametekî çi ye? Elametekî qiyametê. Yani wê wextî demekî artıq wezîfe xilas bûye elametekî qiyametê jî ku rabûna qiyametê eva nake gava zaten ev kêlî ka tiştek namînê. Halî li her tişt xilas dibê heta vê rojê yanî heta ku qiyamet rabê heta însanekî ku ez te re bêjim qiyameta wî rabê deriyê tobê jê re vekiriya gava ku bixwazê tobe bikê poşman bê di va çerçevê hanêkê ku me gotî de Xudayê Teala toba wî nake qebûl dike men tabe çi kesê ku tobe bike yanî poşman bibê ji gunehê xwe Qeble en tetlu'e şemsu min mexribiha, berî ku roj ji aliyê ava ve derkevê, heta wî wextî kesê ku tobe bike, taballahu aleyhî, Xuda jî wê toba wî qebûl bike. Yanî deriyê tobê mana vê çi ye? Deriyê tobê, deriyê pîşmaniyê nayê girtin di dinyayê de. Heta însanekî li dinyayê bê, Firseta tobê, firseta poşmaniyê, firseta paqijkirina ji guneha jê re heye, ew îstixfara wî, ew zarezara wî, ew teleba wî efwê Xwedayê Teala qebûl dike. Lê gelê gava hate wê wextî zaten ji bo ku her tişt îmtîhan xilas dibe, dinya axira dibe, ji xwe zaten hingî her tişt derdikeve meydanê, ji bo ku îmtîhan xilas bûye, wê wextî her tişt Eşkere dibe ji bo ku eşkere dibe hênûka însan rabe bê wela ez poşman im jî wê wextî poşmaniya wî nake qîmet jê re tune ya. Yanî ayeta Quranê jî wisa dibêje dibê vanê ku diçine huzûra Xweda hênûka eqlê wa tê serê wa mirina îca di meyzên ceheneme dibînin cennetê dibînin her tiştî ki derketiye meydanê îmtîhana wa xilas bûye Hênûka dibê, Rabbî lewla exartenî îlâ ecelin qarîb fe eseddeqa ve ekun mine's-salihîn. Ya Rabbî xwezî te hinekî wextekî hêndik te min paş ve hiştibana, te vêga ez nemirvandibana, keenehu hişê min hatiye serê min, min ê sedeqa dabana û min ê yanî bi malê xwe û bi canê xwe min ê xizmet kirbana, min ê emelê salih kirbana ji bo ez geraba me ji ehlê teqwayê, ehlê mutteqiya. Îca Xwedayê Teala cewaba wa didê, dibê ewelem nuammirkum ma yetezekkeru fîhî men tezekkera we caekum nezîr. Yani tu vêga tu dibê ya Rebî ka wextekî hindik bide min hişê mate serê min tu poşman dibê û tu dixwazê ku tu werê efûkirin. Halbukî. Îmtîhan pey ku xilas bû pê de ev zarezar qîmeta wê tune ye, ev tobe qîmeta wê tune ye li ba min. Halbukî maqê min emrekî, zemanekî, wextekî têra ta ku bikê tu poşman bibê, hişê te werê serê te û tu tobe bikê û xwe ji gunê xwe xilas bikê. Ma min emrekî dûvdirêj nedabû te. Rebê alemê 50 salî, 60 salî, 70 salî, 100 salî emr didê me. Yanî ke ennehu vîqa zeman derbas bû, hişê te nehate serê te, poşmanî ji te re çê nebû, gunhê te nehatine bîra te. Ji bo tu xwe ji va gunhê hanêkê xilas bikê, em bêjin ev ayetê tewbê nehatine bîra te, hedîsê tewbê nehatine bîra te, yanî Wî wextî ev qatiş dihatine gotin, behsa cennetê, behsa cehennemê, ezabê qebrê, ez ji te re bêjim ezabê guneha falan filan hemî dihatine gotin. Ma lazim e te hemî bi çavê xwe dîtibana. Hişê te bi serê te ve nehat, îro artık heqîqet derketiye meydanê hênûka tu dibe ya Rebî min efû bike, ya Rebî ka vêga min hinekî texîr bike, min fêm kir ez ê poşman bim, ez ê ji xwe re emelê salih bikim. Xwedaya Teala dibê ma qey min hewqa emir nedabû te. Ve caekum nezîr. Yanî Min emrekî wisa dabû we yekî ku eqlê biaqil bê eqlê xwe bişixulînî û ez te re bêjim xwe poşman bibê û xwe xilas bikê tevlî vê nake jî sadece min firseta min firseta efwê jî nedabû we. Ve caekum en-nezîr min pêxember ji we re şiyandibû pêxember ji we re hatibû. Evî pêxemberî ev heqîqetê hinekî hemî ji we re gotin bi hedîsê xwe ulemayê îslamê eshabê kîram ez ji te re bêjim murşidê îslamê hemiya ev tişt ji we re xwendin û gotin û nesîhet kirin yek ji wan nake nekete guhê te de îro hê nû kete dibe ya Rabbî îmtîhan xilas be tu bê kam vegerîne wisa tune ye. Îce gelê misilmana heta ku pêxemberê Xweda dibêje heta ku roj di ava de dernekevê yani axirê dinyayê wextî jî insanekî ku tobe bike li dinyayê bê tobe bike Xwedayê Teala tobayê qebûl dike ber wî qas lazim e hê ku em li dinyayê ne Em ji xwe re çi bikin? Em tobê bikin, em poşman bibin. An Ebî Ebdîrrehman Ebdillah ibn Umar ibn el-Xettab radiyallahu anhuma an el-Nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Ebdurrehmanê kurê Ebdullahê kurê Umerê kurê Xettab radîbûna Xuda li wa bê. Qale gotiye çi innallaha azze ve celle muheqqeqî Xudayê Teala azze ve celle Yeqbelu tewbetel ebdi ma lem yughergir. Pêxemberê Xuda gotiye çi? Dibê Pêxemberê Xuda gotiye Xudayê Teala eb yanî tewba ebdê xwe heta kengê qebûl dikê heta ruh newê qirikê qebûl dikê. Yani heta ku ruh tê qirikê jî Xudayê Teala wê kêlîkê de heta wê kêlîkê jî ebdê wî hînga tewbe bikê û ez te re bêjim poşman bibê ji gunehê xwe Rebê alemê toba wî nakê, qebûl dikê, poşmaniya wî qebûl dikê û wê toba wî nakê, ez ji te re bêjim jê re qebûl dikê û ji wî gunehî efû dikê. Yanî kengî ye ev jî? Înga ku însan dikeve ber mirinê de, vêca ruh tê heta bi qirkê îca wê derkevê ji bedenê, te dî însan înga dikeve ber mirinê de xirexir bê xirxira mirinê ketiye qirka wî de. Yani filan kesê hanêkê dibê xirêna qirkê xirêna mirinê ketiye qirka wî de. Yani di wî esnayê de ji bo ku heqeten gelek cara em li ba însanê ku dimirin wefat dikin mirov dibînê vî tiştî bi çavê xwe yani derketina wî ruhî hewqa zehmeta ew sekeratê mewtê însan weke ku îşkence dikişînê eziyet dibînê ca aha ew xirexir pê dikeve cana mirov di xew de ye Hinga cihê serê mirov nexweş bê weya mirov xewnekî nexweş dibîne weya mirov halekî nexweş debê yanî dengê mirov bi vî şeklî xirexir ji mirov tê û mirov aciz dibê bêhna mirov teng dibê mirov dikê ku bifesî yek li ba mirov bê dibê ha vêga wê bifesî. Ha îca mirin jî halekî wisa ye. Yanî bi kurtayî însanekî heta ruh newê qirikê Xwedayê Teala wê firseta hanêkê li ber nagrê vê firsetê ji ser ji destê wî dernaxê. Bes bila ku Însan kêlîkî berî kêlîkî çokê tewbe bikê. Hanga ku em vê dibêjin ne manayê jî em ê guneha kin û kin û kin û kin hêna gava zaten gava hatine ber wê kêlîkê zaten em ê tobe bikin Xwedê ji wê toba me qebûl bike. Nexêr wisa garantiyekî wisa ji destê me de tune ye ku wê kêlîkê tewbe wê bibe nesîbê me. Wê kêlîkê wê tewbe firseta bi destê me bikevê wê werê bîra me Xwedayê Teala wî nîmetî li me bike em nizanin kî. Yani belkî jî îro ekserê şeklê mirinê îro yanî fuceten in. Yani insan sekerata jî nakê. Wisa tê ku halekî bi terq û dimirê nefesayê çikê. Tlên mêzêne cana sahnê de sanat çîne nizam çine falan. Got heme dikevin û dimirin. Tlên mêzên mêrik futbolciya saha top pê de dibe tep û dikevê dimirê. Weya xwe te ez te re bêjim. Filan derê filan derê timê zênê dibê wala filan kes anê ki derbekî de ket û mir. Yanî heye ku ev firset çê nebe yanî te dî însanê nexweş dîsa firsetek destê wa de ye. Wî min dê ku nexweş in dizanin ku dinya artıq dev ji wa berda. Sala nexweş dikevin ya talaq dimînin nav ciya de ne kanser in nizam çi ne tansiyon şekerê wa heye û ya talaq dimînin û midetekî dûvdirêj. Ji xwe hê hingî jî bi rastî ji dinyayê diçin yani ruhen çünkü dimezên dünya dev ji berda nikan bixwin nikan vexwin nefes nastînin yani ji miriya xirabtir li wa hatiya erê çavê wa vekiriye nefes disînin li dünyayê ne lê belê tema dünyayê nemaye ji wa re zanin ku vêce dünya dev ji wa berdaye Ha îca ew insan poşman dibin, furset ji wan re çêdibe, ew em bêjin halê wan nake, mirinê tînê bîra wa, toba ji bo guneha ku em bêjin lazim e were kirin tê ew furset ji wan re çêtir derdikeve. Ji xwe re divî midê hanêkê de bi qelbê ez ji te re bêjim bi qelbekî teslîmbûyî, bi qelbekî nesuh hingî ew ku ji Xweda di nava xwe Rebê xwe de poşman dibin, tewbe dikin û Xwedayê Teala jî di wî middetî de we efû dike. Çünkü hê ruh nehatiye okêlo mirinê yani hê nehatiye qirkê. Halîla heta ew eziyetê wa jî hemî ji wana kirin bine mukafat. Yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Yani Xudayê Teala belkî bûyî halê wana kê çi dike wa gunhê wana kê dahî ji bo ku tobe dikin û poşman dibin ji wan re bi xêr hesêb dike. Ama her kes ne bi îmkan yekê. Xaseten îro mirinê hanêkê ku hewqa fuceten di nava herba meyzênê bombayekî tê tavêtin bi deha insan Heya waş tiştekî tune ji xwe re ser sifra xwe rûniştîne nav aîla xwe nav zarokê xwe de û te di carekî bi derbekî de çûn. Ji ber wî qasî gerek nake gam em vê bêjin heta vî wextî yanî mana vê çi ye? Ne ku heta vî wextî toba xwe teexîr bikin paşî gava ku tiştêk we û dinya bi hev re nema hênûka tobe bikin keyf û zewqa xwe meyzin heta gava ku hûn ê çin hênûka tobe bikin nexêr. Weleyset et-tewbetu lillezîne ye'melûne seyyiat Yanî dibê tobe ne ewa toba wa kesê ku guneha dikin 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 heta ku mirin hênûka tê bi qirka wan nakê digirê teexîr dikin teexîr dikin teexîr dikin hênûka dibe ya Rabbî ya Rabbî Xuda Teala dibê wisa nekin. Yani ev ne tobe ye. Tobe gava min gunehekî kir hişê min serê min çi be wela ev çi guneh bû min kir xwezî min nekiribana. Qelbê xwe da. Mor vê ewka hanê kir va şertê hanê kir nava xwe Rebê xwe de bi cî bînê. Yani yoksa em ê xwe ber guneha berdin xweşê me tê û zimanê wê bê tewbe feqet estağfirullah feqet halê me de giş nabe ne bi vî şeklê hanê kir. Çünkü şertekî tewbe jî gerek em dev ji wê tiştî berdê û careke dî nevegerê bal wê nake. Ha şeytan dîsa mirov dixapînê belkî careke dî mirov bixapînê. Ama niyeta mirov da nekirina wî gunehî çêbûya. Yani gerek di niyeta xwe de bê ez hew vî gunehî dikim. Heqeten dilê wî jî wisa bêjî. Û xwe ji wî gunhî dûr jî kiribe, pey re dîsa bişabitê bikeve xefletê de Xwedayê Teala gava dibê estağfirullah se Xweda Teala lê were rehmê. Belê belê. Ayeta Qur'anê ya. Dibê tewbe ne tewba wan kesê hanêkê suretê Nîsa ayeta hejdeha da Xwedayê Teala dibê ew kesê ku guneha dikin û dikin û dikin û heta ku mirin leqayê wana kê tê hênûka dibê ya Rabbî îşte em tobe kir ez poşman bûm dibê toba va kesê hanêkê ne tobekekî nesûha ne tobekekî geçerliya mêrik Heta son ana hanêk ew kî kiriya û hênûka dibêzê tobe bikim gerek em wisa nekin. Çunku weka ku me got em nizanin em ê bi çi halê bimirin. Garantiyeke me tune kî ku wê wê kêlîkê de tewbe bibe nesîbê me wê were hişê me. Ji ber wî qasî hê ku firset heye ku di destê me de ye gerek em çi bikin? Em poşman bibin, em jî gunê xwe paqij bikin, em vegerin ji wa guna, berê xwe bidine îbadet û taetê Xweda. Ji gelek ulema İslamê wê dibêjin. Dibê gerek em çi bikin? Bi poşmaniyê re we dest bi emelê salih bikî û careke din nevegerê wî gunehê hanêkî û mirov ji heqê îbada de xwe muhafaza bikî. Hinga mirov vî şeklê hanêkê bikî inşallah Teala Xwedayê Teala jî duayê mirov, tobê mirov, zarzara mirov ê qebûl bikî. Xwedayê Teala me tev de bigerin ji wan insanê ku yanî ji guneha xwe muhafaza dikin hinga ku piyê wa tişamtê dikevine guneha de jî zûka poşman dibin û ji qelb poşman dibin û xwe ji wa guneha careke dî tirê muhafaze dikin bi niyetekî ku wê careke dî nevegerine bal wa guneha ve hey ji xwe dimînin Xwedayê Teala me bigerîne ji wan insana belê gelî temaşevanê hêja em hatin dawiya bernama xwe heta bernamekî dî em tev demên xêr û xweşiyê de Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.